Di 21 têrmeha 2013 de piştî koşkirina Kurdên girê spî ji alî çekdarên Daişê û operasyona Sûrî ve Daeş bavê mêrva yê 16 salî ji xelkê girê spî rivand û heta niha çarnivîsa wî nediyar e. نبوي محمد حسن 12 سالنا وتي قرتنا لقري سبيات قرتن ام هيفينا قوا قري مال قص حبسي هاتر ام شو بكاتم و12 سالنا جت خبر خاطر Bi hezaran zarokên Kurdên herîma Kobanî xwedî heman çîrokin. Lê her yek xwedî hûrguliyên cuda ye. Çarnivîsa bavê wan çi ye? Çima bersîva pirsên wan ên dobare tune ne? Malbatên kesên hinda piştî van salan hêviyên xwe parastine. Li vê derê kombûn û bi kanînên xwe yên lawaz komeleyek bi navê Komela Miştenûr ava kirin. Da ku dengên xwe bigihînin saziyên herêmî û navdewletî ku agahiyekê derbarê kesên xwe yên hinda wergirin. اما بشكل قانوني سبدا چه دانستاندن منظمات دولي به او منظمات محلي به بسر اساس قانوني حتى توثيق نيفان لجامعه ما بشكل خارج قيد شكريه نو ارشيف للجامعه ما بشكل خارج لسبدا ام توثيق بكن او استبيان هو كاسي وندا بشكل قانوني به بشكل هم Malbatên kesên hindakirî dibêjin ku her dema ku afiyek ji bo endamê Daişê tê derxistin ew hes dikin ku qîmeta wa wîndayan tune ye. Loma jî daxwaza xwe ya lêkolînkirina rêberên Daişê yên navendên bicavkirinê dobare dikin, da pirsa Kurdên hindakirî bikin. داخوازا ما و ملت گیشکی ملت دبی چرا یاری کرمان سیدا تنانه طیبیدار زیتی دم وقت کنه به حبسی کوبانی خواستن جمع من لیستا جوان رو کر و قصا نیو ما رو کر 318 نیو البامی توثیق کر بو ما تسلیم وان کر که جبو وان چه کرن Tevî ku hêza rêxistina Daişê li ser erdê têk çû û bîtir ji 12,000 çekdarên Daişê li zîndanên Hesedê girtîne û hinek ji wan jî hatin berdan, lêhîna çarnivîsa 400 û 5 hemwelatiyên ji Kobanî nediyar e û zarokên wan bi xewna vegera bavên xwe dijîn. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.